Ragihandina Serok Trump ya vekêşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê naverokê pirsek dî bû. Ev du meh in di dengvedana wê hebû di nav navendên siyasî yên Washington de. Pêşbînî heye ku serok di gotara îro de ji bo her du civatên Kongresê gelek demî jê re terxan neke. Lê gelo çi ji tê xwestin yan ji rêveberiya Serok Trump tê xwestin hember Sûriye? Bi me re ji Houston, Texas bi Skypeê Diktor Mehmûd Ebas endamê Encûmenê Niştîmanî Kurdistanî yê Sûriye. Diktor Mehmûd gelekî spas ji bo demê te. Tu bawer dikî ku Serok Trump îşev di gotara xwe de girîngiyê bide mesela Sûrî? Spas dikim silav û rêz. Ez bawer dikim ji ber ku û ev axiftina wî na ne axiftina weke ku her tim dike ser Twitterê ya cem xwe dibêje. Ev axiftin pir stratejiyê wî na li ser sekinîna her a gotineke ku bê tê gotin ser şirove kirina. Ji ber wilo ji kê axiftinê ku bê gotin îro wê gelekî giran bê û gelekî rola wê hebê di demê werê de ji kê û di Stratîjiya Amerîkî di Rojhilata Navîn û di alemê de. Ez bawer dikim inu wê behsa Sûriyê piştgirêka Sûrî bi timamî wê bike. Ji ber ku ew dikeve warekî stratejî de bi nisbê ji hebûna Amerîka di Rojhilata Navîn bi timamî. Lê ez bawer nakim ku bê ser piştgirêka miletê Kurd bi taybet bisekinê. Lê di nav de heya yanî bê xuyakirin inu ev behs tê kirin ser miletê Kurd. Ji ber ku inu yê yek emîn îro ku Amerîkî bi ware kar dikin di hindurê Sûrî de hêza Kurd e. Helbete. Doktor Mehmûd tu bawer dikî ku eger hat û di gotara salane de wî behsa Kurdan kirî wê bikeve berpirsyariyê yan wê pêgirtin hebe bi piştevanîkirina Kurdan? Na bi taybet bi navê Kurda bênê ser ziman ez wê ne di wê behweriyê de me lê wê indirect wê bê behskirin. Ji ber ku îro em dizanin yê yek emîna di şerê Amerîkî di Rojhilata Navîn de dijê terorîsta dijê DAIŞ yê yek emîna got Kurd pê rabûna û gelek cara jikê hatiye gotin û heta di kongres de beriya du roja axiftineke gelekî giring John Kenley Senator Kennedy Kennedy behs kir ji ber wilo jikê ez bawer dikim indirect behsa Kurda bê kirin bes directly Ez ne duê bihorî dem. Baş e Doktor Mehmûd bi giştî. Helbet gotara salane bernama serokiya sala bê te ka wê çi bike çi nake. Helbet şerê tîrorê, şerê DAIŞ di Sûriya de, di Iraqê de, li Efxanistanê babetê herî giring e. Babetek yek ji babetên herî giring e ji bo Amerîkiyan. Tu bêjî Amerîkî yan birêveberiya Serok Trump gelkî giringiyê niha nade vê rewşê û nade meselên Rojhilata Navîn? Dikarê pirsa xwe dubare bike ji ber ku çi Rêveberiya bibûre Rêveberiya Serok Donald Trump tu bêjî niha gelkê giringiyê nada rewşa Rojhilata Navîn yan pirsên Rojhilata Navîn? Ez bawer ez bawer dikim pirsgirêka Rojhilata Navîn tiştê ku em fêhm dikin di stratîjiya Amerîkî de gelek caran ne bi serok tenê ve girêdaye gelek stratîjiyê giring tê de ser dirsekinin yanî ye di wizareta berevanî de di wizareta derve de Stratejîya Amerîkî di Kongres de ev temam li ser sekin wextê got kevê warekî stratejî ser ser bingeha Amerîka nav dewletê temamî de û bi taybet îro di herêmê ku îro Amerîkî li wê dê hene amade ne û leşkerî Amerîkî li wê dê heye ji ber wilo jî ez divê qey wê giringîke gelekî ser hebê û wê roleke gelekî mezin bê leyzandin wê guhertinek ne yanî guhertin bêne kirin Di warekî de ku Amerîkî wê bimîne weke împeratorîkê di vê heremê timamî de. Yanî ji Efxanistan bigire heta Dindirwê Sûriyê heta Rojhilata Navîn timamî jî kê. Mêzênê ku siyaset tê guhertin bes stratîjiya wê giştî ne bi wê gurbûnê tê guhertin. Doktor Mehmûd di vê gotarê de dema salane Serokê Amerîkî li Kongresê dixwenda mêvana daxwaz dike, xelkê daxwaz dike li pê girîngiya babetên ku ew dixwaze behs bike. Yanî eger pirsyar ji te bê kirin weke kesek siyasetvan û nivîskar û di rewşa rewşa Rojhilata Navîn bi taybetî ya Sûrî de şarezayî û agehdarî, tu çi çi pêşniyazê tu yê bidî bi rêveberiya Serok Trump ji bo serederiyê bi bi Sûriya re bike di mesela tîrorê de, di mesela Kurdan de divê Amerîkî çi bikin di Sûriya de? Baweriya taban weke daxwazîkê ku ez jê bixwazim ew ji stratîjiya Amerîkî bixwazim li wir de ye yek emîn ino Sûriye bike sîstemeke federal na merkezî yanî ne ne merkeziyet bê. Sîstema federal gelekî giring e hem ji miletê Sûrî timamî re jikê û hem ji Rojhilata Navîn re û bi taybet ji miletê Kurd re jikê. Ev sîstema hay federal ez bawer dikim wê rola xwe bileyzê di dewletê dî de yê ku îro serdestiya miletê Kurd dikin weke Tirk Kî Îranî dewletê dîjke ya di duwa ez ku ez pirsê jê bikim yanî daxwazîkê jê bikim ez ê jê bixwazim inu Amerîkî têkiliya bi Rûsya re bikin ji bonî pirsgirêka miletê Sûrî bi birêk aştî vêce bisekinînin. Bikine warekî ku vêce ava bikin. Yanî ev têkiliya hatiman bihêlin û ya di duwa ya herî giring ewa ku nu her du pevra Belê Doktor Mehmûd. Ku îro di hundirê Rojhilata Navîn de Spas, spas. Doktor Mehmûd Ebas endamê Encûmenê Niştimaniyê Kurdistanî yên Sûriya ji Houston, Texas bi Skypeê bi me re bû. Gelkî spas.